Roja we bixêr, merheba ji we re. Ez Îmad im. Ez dixwazim îro em em qala du meqama li cem xwe bikin. Yek jê meqamê Beyatê, yek jê meqamê Kurd e. Û destpêka wê de jî em dixwazin ala em ê em ê ji birayê xwe yên ewilî em bêjin em nas bikin bê kok çi em çawa karibin tembûra xwe cahez bikin ji bo ku em karibin lêxînin. Liebe Freunde, herzlich willkommen zu einem weiteren äh, Video mit unserem Freund Imad, dem Saz-Lehrer, ne? Äh, zu einem sehr interessanten Thema. Also es geht um die Grundlagen, wie stelle ich mein Saz Tambur richtig ein, welche verschiedene Richtungen und Einstellungen von Saz gibt es. Äh, und in dieser Richtung kommen oft öfters mal Fragen. Deswegen habe ich hier den Fachmann und der will euch jetzt so ein bisschen erklären. Ja, äh, destpêkê de em dixwazin an em qala têlê bi xwe tembûrê bikin. Di têl cem me hene li vir tev yeka rasol yeka qalind e ê orte piçkî qalindtir tên. Evena normal divê em bînin 0,8 be. Ji gilkî baş in evena ji bo ku tembûr dengê pir zelal be. Yê jor jî yeka zirav û yeka qalind e dîsa ew jî yeka rasol e. Em ê ana vê de em ê tembûra xwe cehz bikin ser guhê me re me re temam eyar bikin. Yanî tu çi qasî bişidînê ser kêfa te ya. Temamen em dixwazin qala vê ya jî bikin yanî elameta binî çi li cem me hebe meselen do li cem me hebe rê li cem me hebe ti mişkile tune. Tu heseb dengê me re dimînî êk bixwe ser bistirê. Also, jemand sagt, du kannst eigentlich beliebig einstellen, äh, auf Do oder auf Re. Äh, du kannst aber die Stärke, je nachdem wie fest du ziehst, selbst bestimmen. Je nachdem, wer mit deiner Gitarre was für eine Stimme singen wird. Ne? Belê. Ana vê de hersî têlê menî binî bûn yek meselen em texmîn bikin bê do bi. Ev dengaya ber xweş derket. Ye têla orte ser vê de mamoste ser rê me destê xwe dê ew û yê têlê binî em ê bikin yek. Niha nebûne yek. Berê çawa? Bûn yek. Aha. Also da muss man festhalten und mit äh, auf die mittleren und auf die unteren schlagen. Wenn der Ton wie jetzt eins geworden ist, dann ist die Einstellung richtig. Em bixwazin jî twîner ser app heye ser Android ser telefona em bixwazin daxin ser ew jî pir baş e. Meselen em bêjin zum Beispiel binî do be hûn ê orte jî bikin sol hûn ê jor jî bikin do. Do, sol, do. Herdokê jêrî. Yê binî û yê a jor do. Do. Ya orte sol. Aha, also die untersten dünn, dünnsten Saiten Do und die obersten beiden auch Do und die mittleren Sol. Koka tembûrê. Koka tembûra, tembûra kurmancî. Ja. Das ist wie kurdische Gitarre kurmancî. Kaveca îman ji kerema xwe kaveca têlkê jê meseleya jêrî hey jêrî min bêjin piçikî ji cih biba û tam dengê wê bikin bê ma kok çawa xera bû. Em ê ana kokê xera kin. Meselen ya orte. Ha. Ya orte me xirab bikin. Sıst bû. Ne? Em ê ana ji ewilî. Mittlere ist gelöst. Em taban qusûrê efû bikin ez karim ser guh ana der deng derxim. Bes wedê hûn nikaribin bes destê xwe hûn ê dên ser elameta rê hûn ê wan her tev da bikin yek. Yanî min ana li vir ne wek hev in. Aha. Pişkî. Biştînî. Fester ziehen, man hört, also die sind nicht eins. Jetzt eins. Temam. Ya a didwazî bikim wek wî nefsa wî bîme enu a her du hevalê hev in ti carî me re bi hevdûr çêke çêtir be. Ha. Temam. Ha. Ya a jor ya a binî Tev de em her dua bikin wek hevdu. Û ew çîroka ser ew app ya ku deynê. Ew ya tu çi alamet bixwaz gor dengê me re yek bistirê ji bo ku yek karibe mirtah bistirê. Tu ji xwe re meselen ya a binî meselen tu ji xwe re bike do, dikar bike rê, dikar bike mî. Dîsa alametek li vir tê ji xwe re dêne, tê bike yek wek wê. Û me got nefsa a jor ya binî tê bik wek wî. Nefsa hevdu ahwa. An ez vêya jî ji wer xera bikim. Min xera kir yana. Ez ê bikim wek a binî. Min e. Carek li vêya carek li ya binî ez ê bikim wek hev. Aha. Bûn wek hev. Min e. Tamam.